Dema xweş be bînerên hêja îro 21 Îlon 2023 ji rojan roja pêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cîhanê rodane me hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Berê careke di dema xweş bi bînerên hêja mîro ji aloziya li herêma Qerebaxa Çiyayê dest pê bikin. Piştî ku Azerbaycanê daxwazên xwe ango armancên xwe yên li herêma Çiyayê ya Qerebaxê pêk anî vê carê li aliyê Ermenistanê aloziyeke zêde heye û metirsî heye Ermeniyên ku li herêma Qerebaxê hêdî hêdî gav bi gav xwe ji herêmê vedikişînin di navbera hikûmetên Ermenistan û Azerbaycanê de ji bo pêvajoya piştî herêmên ku ketine bin kontrola Bakoyê Danûstandina yekem pêk hat, ger ku hûn bêjin Rûsya çi dike? Rûsya jî li herêmê tenê weke garantor û hebûna xwe diparêze. Piştî ku Ezerbaycanê ragihand ku operasyona leşkerî ya li dijî Qerebaxê bi dayî bûye, derketina ji herêmê dewam dike. Wezareta Parastinê ya Rûsyayê îro danê sibehê bi daxuyaniyekê ragihand ku hêzên aştîparêz yên Rûsî yên li Qerebaxa Çiyayî bi cih bûne, karê nêzî 5000 Ermeniyên ku li herêmê dijîn ji bo cihên ewle veguhêze. Berpirsê Mafê Mirovan yê Rêveberiya Qerebaxa Çiyayê ku ji aliyê civaka navnetewî ve nayê naskirin, Gêgam Stêpanyan jî diyar kir ku li herêmê ji gelek wargehên koçberkirinê tê derxistin. Tê diyarkirin ku Ermeniyên li herêmê ji ber ji cih û warên xwe bên surgunkirin an jî di bin desthilatdariya Ezeriyan de bijîn bi fikar in. Çavdêr diyar dikin ku piraniya Ermeniyên li Qerebaxa Çiya ku nifûsa xwe nêzî 120 hezar e dibe ku ji herêmê derkevin. Qerebaxa Çiyayî ku li gorî hiqûqa navnetewî di nava axa Ezrebîcanê de dimîne lê nifûsa wê piranî ji Ermeniyan pêk tê. Ev herêm ji destpêka salên 1990 ve di navbera Ezrebîcan û Ermenîstanê de dibe sedema aloziyê. Ezrebîcanê ragihand ku roja Sêşemê li Qerebaxê dest bi êrîşê kiriye. Hikûmeta Baku piştî şerê 26 saetan karî bigihîje armanca xwe. Di vê navberê de piştî şer bi dayê bû di navbera Rêveberiya Êrîvan û Bakoyê de danûstandina yekem li Yavlah a Qerebaxê pêk hat. Serokkomarê Ezrebîcanê Îlham Alîf duh diyar kir ku Ezrebîcanê li herêmê serweriya xwe ji nû ve ava kiriye. Bir neçe ay erzinde. Li aliyekî din li gorî agahiyên ku dîplomatekî paya bilind yê Yekîtiya Ewropayê dayî, Serokê Konseya Yekîtiya Ewropa Charles Michel bi Alîf re hevdîtin pêk anî. Michel ji Alîfê daxwaza garantiya ewlehiya Ermeniyên li Qerebaxê kiriye. Ji sala 1990 ve li herêma qala mijarê di navbera her du welatan de alozî heye. Herî dawî di Îlûna 2020 an de ji ber şerê pêk hatî Êrîvanê 70% xaka li herêmê ji dest da. Di encama peymana agirbestê ya hat îmzekirin de hêzên aştiyê yên Rûsyayê li herêmê hatin bicihkirin. Belê Baku ji rewşa li herêma Qerebaxa Çiyayê bi keyfxweş in lê li pêşberî vê yekê jî li nava paytexta Ermenistan Êrîvanê hêrseke zêde ya li hemberî hikûmetê heye ji bo vê yekê jî bi hezaran kes li paytext Êrîvanê daketin qadan û daxwaza îstifaya Serokwezîr Nîkol Paşînyan kirin. Di wextekî li nava Bakuyê serketin tê pîrozkirin de li Êrîvanê hêrsa gel a li dijî hikûmetê heye. Li paytexta Ermenistan Êrîvanê xwepêşandêran bi hêrs bûyn bi polîsan re ketin nava pevçûnan. Xwepêşandêran daxwaza îstifakirina Serokwezîrê Ermenistanê Nîkol Paşînyan kirin. Xwepêşandaran ji ber hikûmet bi têra xwe piştevaniya hêzên Qerebaxa Çiyayê nekiriye bi hêrs in. Xwepêşandêran avahiya hikûmetê dan ber keviran. Polîsan jî hewl dan bi rêya gaza rondikrêj xwepêşandêran belav bikin. Siyasetmedarê muxalîf Avêtîk Çalabiyan jî xîtabî girseyê kir û got, Desthilatdariya me dev ji axa xwe berdaye. Her wiha Arteks a navê Ermeniya Qerebaxê ye, Çelebiyan jî di axaftina xwe de got, Dijmin li ber deriyê me ye. Ji bo guhertina polîtîkayên netewî divê em desthilatdariyê biguherin. Parlamenterekî din jî xwest derbarê Paşînyan de li meclisê pêvajoya lêpirsînê were destpêkirin. Serokê Hikûmeta Şamê Beşar Esed ji 2004 an ve serdana xwe ya yekemîn bi awayeke fermî ji bo Çînê pêk anî. Beşar Esed hewl dide bi vê têkiliyên xwe yên danûstandinên ji derve re hem mesûgeriya hêza xwe bike û li aliyeke din jî hebûna xwe bide rewakirin. Çîn jî dibêje ev serdana Esed ya ji bo welêt wê têkiliyên heyî hîna xurtir bike. Serokê Hikûmeta Şamê Beşar Esed piştî 20 salan ji bo yekem serdana xwe ya fermî li Çînê ye. Esad ku piştî şerê navxweyî yê li Sûriyê 2011 dest pê kir, ji xeynî welatên Rojhilata Navîn dernediket. Niha ji bo merasima vekirina lîstikên Asyayê yê nûzdemîn çû Hangzhouê. Televîzyona Giştî ya Çînê CCTV ragihand ku Esed û serkirdeyên din ên biyanî dê li Hangzhou bi Serokê Çînê Xi Jinping re bicivin. Tê plankirin ku Xi roja Înê serdana Hangzhou bike. Berpirsekî hikûmeta Şamê ji ajansa Reutersê re diyar kir ku Esed û Xi wê Înê bicivin. Piştî vekirina lîstikên Asyayî ya li Hangzhou wê roja Yekşemê û Duşemê jî peywendiyên xwe yên li gel rêveberên Pekînê bidomînin. Esed di sala 2004 an de serdana xwe ya yekem û dawî ya fermî bo Çînê kiribû. Di daxuyaniya ku ji aliyê Wezareta Karê Derve ya Çînê ve hat dayîn de hat diyarkirin ku serdana Esad wê têkiliyên di navbera her du welatan de bigihîne astekê nû û wiha hat gotin, Dostaniya Çîn û Sûriyê ya kevneşûp û kûr heye. Serdana Esed wê pêbaweriya siyasî ya dualî û têkiliyên di navbera her du welatan de xurt bike. Berdevka Wezaretê Mao Ning bi bîr xist ku Sûriye di nav welatên yekem ên cîhana erebî de bû ku bi Çînê re têkiliyên dîplomatîk danî û ev tişt got, Pêwendiyên Çîn-Sûriyê ji destpêka avakirina têkiliyên dîplomatîk ên beriya 67 salan ve pêşketineke saxlem û bi îstîkrar nîşan dide. Mao Ning daxuyakirin ku Xi û karbidestên din ên Çînê wê bi Esed re bicivin da ku nêrînên kûr li ser têkiliyên dualî û mijarên berjewendiya hevbeş biguhezînin. Çîn ku yek ji pênc endamên daîmî yên Konseya Ewlekariyê ya Netewên Yekbûyî xwedî mafê vetoyê ye, herê kêm heşt hewldanên derbaskirina biryarên li dijî Esed di konseyê de asteng kiribû. Ji bilî Çînê Rûsya ku piştgirê herê girîng ê Esed e, di konseyê de xwedî mafê vetoyê ye. Belê bînerên hêja di navbera Warso û Kievê de jî alozî zêde bûne ku Polonya yek ji welatên herî zêde di êrişa Rûsya li ser Ukraynê de piştevaniya wî welatî kiriye, lê Polonyayê ragihand ji niha û pê de ew ê ti çeka nede Ukraynayê. Piştî zêdebûna aloziya di navbera Polonya û Ukraynayê de ji ber îthalata berhemên çandiniyê. Serokwezîrê Polonyayê Mateusz Morawiecki ragihand ku ew êdî çekan naşînin Ukraynayê û dê giraniyê bidin ser çekdarkirina welatê xwe. Że my teraz sami się zbroimy w najnowocześniejszą broń. Morawiecki ji televîzyona Polsat Newsa Polonî re axivî û got, Em êdî çekan naşînin Ukraynayê, ji ber ku em welatê xwe bi çekên herî nûjen bi cih dikin. Morawiecki anî ziman ku armanca wan ew e ku artêşa Polonya di zûtirîn dem de bibe yek ji artêşên bejayî yên herê bihêz li Ewropayê. Miroveşkê di bersiva pirseke din de bal kişand ser wê yekê ku hikûmeta Warşovayê tekez xeterê li ser ewlekariya Ukraynayê nake û ev tişt anî ziman. Navenda me leşkerî ya Rizesov li ser bingeha rêkeftina ku me bi Amerîkiyan re çêkiriye wê heman rola berê bigire ser xwe. Beşekê girîng a alîkariyên leşkerî yên ku welatên Rojava ji Ukraynayê re pêşkêş dikin, bi rêya navenda dabînkirina leşkerî ya li bajarê Rîsizov li başûrê rojhilatê Polonyayê tê şandin. Ji dema destpêkirina êrîşa Rûsya li ser Ukraynayê re, Polonya welatê herî zêde ji bo peydakirina çekan bû Kîevê ye. Daxuyaniya Serokwezîrê Polonyayê ya ku ew ê şandina çekan ji bo Ukraynayê rawestîne, piştî çend demjimêran hat ku balyozê Ukraynayê li Warşovayê ji bo Wezareta Karê Derve hatiye vexwendin hat. Ev vexwendin jî ji ber axaftinên Serokê Ukraynayê Volodymyr Zelensky li Civata Giştî ya Neteweyên Yekbûyî bû. Volodymyr Zelensky di axaftina xwe de got, Ez xemgîn im ku hin dostên me yên li Ewropayê li ser hevgirtinê şanoya siyasî dilîzin û li ser genim tengezariyê çêdikin. Zelensky destnîşan kir ku hin welat mîna hevgiriyê dikin û bi awekê ne rasterast piştgirê didin Rûsyayê. Îsraîl hewl dide têkiliyên xwe yên bi welatên Ereban re hêdî hêdî aram bike, normal bike. Ji bo vê yekê jî beriya niha bi Misir û Urdunê re peymana aştiyê îmza kiribû lê niha dûr hatiye Erebistana Siûdî. Mîrê Erebistana Siûdî Mihemed Bin Selman bi awayeke eşkere diyar kir ku peywendiyên wan û Îsraîlê ber bi asteke normalbûnê ve diçe. Piştî vê yekê bertek ji nava Tehranê hat, Serokkomarê Îranê Reîsî got, Riyad xayîntî li doza Filistînê dike. Mîrê Erebistana Siûdî Mihemed Bin Selman diyar kir ku welatê wî nêzî asayîkirina pêwendiyên bi Îsraîlê re ye. Mihemed Bin Selman destnîşan kir ku pêwendiyê wan bi Îsraîlê re her roj ji ber bi normalbûnê ve diçe. Bin Selman di hevpeyvîna di televîzyona Fox News a Amerîkî de bal kişande ser pirsgirêka li Filistînê û got. Pirsgirêka Filistînê ji bo me gelekî girîng e. Divê em çareser bikin û jiyana Filistîniyan hêsantir bikin. Mîrê Siûdiyê her wiha bal kişande ser pirsgirêkên bi Îranê re û diyar kir ku ger Îran bibe xwedî çekên nuklerê divê ew jî heman rêyê bişopîne. Bin Selman diyar kir ku mijara bi dest xistin çekên nuklerî ji bo hemû welatan cihê fikarê ye û ev tişt anî ziman, Tu wateya hebûna çekên nuklerî tune, ji ber ku ew nikarin werin bikaranîn. Lê eger welatek wan bikar bîne wê bertekên hemû welatên cîhanê bide ber çavan. Piştî axaftina Mîrê Erebistana Siûdî helwestekî tund ji Îranê derket. Dewletê Emrîka îtmînan nedarî. Serokkomarê Îranê Îbrahîm Reîsî Erebistana Siûdî bi xiyaneta li doza Filistînê tawanbar kir. Hewldanên ji bo pêkanîna ewlehiya rejîma Siyonîst wê tu encam negire. Îsraîlê beriya niha bi Misir û Urdunê re peymanên aştiyê îmze kiribû. Ji sala 2020 an ve jî têkiliyên xwe yên bo welatên Ereb, Îmarat, Behreyn, Sûdan û Fasê re asayî kir. Normalbûyîna pêwendiyên welatên Erebî bi Îsraîlê re fikarên dewleta Îranê zêde dike. Wezîrê Karê Derve yê Amerîka Antony Blinken jî li ser pêwendiyên her du welatan axivî û got. Normalkirina pêwendiyên Erebistana Siûdî û Îsraîlê wê di Rojhilata Navîn de guhartinekî baş çêbike. Ev mijar di hevdîtina Serokê Amerîkayê Joe Biden û Serokê Îsraîlê Binyamîn Netanyahu de jî hat rojevê. Biden û Netanyahu diyar kirin ku ew ê bi hev re ji bo pêşxistina têkiliyên dîplomatîk li Rojhilata Navîn bixebitin. Birê niha di rêzê de nûçeyeke me ya balkêş heye ew ji welatek ku bi navê Venezuelayê heye ku girtîgeheke wî ya sereke di destê komên çete de ye. Ev girtîgeh piştî demeke dirêj a bi salan karî bi rêya 11,000 leşkerî careke din kontrol bike. Li gorî nûçeyên di çapemeniya Venezuelayê de cih girtîn, hikûmeta ji bo girtîgeha Tocoron ya ku yek ji mezintirîn girtîgehên welat e tedbîr girt. 11,000 leşker ji bo vegerandina girtîgeha ku bi salan e di bin kontrola çeteyên Trent Aragua ya ku yek ji mezintirîn çeteyên li welat e şandin herêmê. Rayedaran diyar kirin ku 6000 girtiyên li girtîgehê ku kontrola wan ji nû ve hatiye bidestxistin de wê bişînin girtîngehên din. Ji hesabên Wezareta Karê Hundirîn ya Venezuelayê li ser hesabên xwe yên X'ê her kesê ku di vegerandina kontrola girtîgehê de rol leyîstî pîroz kir. Lîderê çeteyan Trinidad Aragua Hector Gregor Flores 17 sal bûn di girtîgehê de bû. Girtiyên li girtîgeha Tocoron bi salan dikarîbûn bi serbestî li beşên hundirîn yên avahiyê bigerin û wextê xwe li qadên wekî hewz, kulîbên şevê û zozanên piçûk ên bi qaçaxî ava kiribûn derbas bikin. Alozîya di navbera Hindistan û Kanadayê de jî êdî gihiştiye astekê ku her du welat bi awayeke rasterast hevdu dikin. Armanca hedefên gefxwarinên xwe piştî kuştina lîderê Sîk yê Hindî ye ku li Kanadayê vê carê hikûmeta Kanadayê bertekên tund nîşanî Hindistanê dide. Li ser vê yekê Hindistanê jî xebatên vîzeyê yên li gel Kanadayê da rawestandin. Krîza di têkiliyên di navbera Kanada û Hindistanê ya piştî kuştina lîderê cudaxwaz yê Sîx aloz bûne dewam dike. Piştî ku her du welatan hefteya bihorî dîplomatên hev dersînor kirin niha jî gefekî din ya aloziyê gurtir bike tê avêtin. Hindistan BLC International ku karobarên vîzayê ji hikûmet û misyonên dîplomatîk ên li çar aliyê cîhanê re peyda dike, ragihand ku prosedorên vîzaya xwe li Keneda rawestandiye. Di daxuyaniya ku li ser malpera fermî ya şirketê hat dayîn de wiha hat gotin, Hişyariya girîng a misyona Hîndistanê. Ji ber sedemên operasyonê ji 21 Eylûna 2023 an ve xizmetên vîzaya Hindistanê heta daxuyaniyekî din hatin sekinandin. Hefteya bihurî piştî ku Ottawa karmendekî îstîxbarata Hîndistanê ji ber rola wî di kuştinê de dersînor kir, Delhî yan jî dîplomatkarê paya bilind yê Kanadayê li wî welatî dersînor kir. Serokwezîrê Kanada Justin Trudeau roja Sêşemê ji Hindistanê xwest ku mirina Rêberê Sîx Hardeep Singh Nijjar û gumanên ku ji hêla ajanên Delhî ya nû ve derbarê tevlîbûna wî de hatine eşkerekirin cidî bigire û got, Divê ew bersivê bidin îdîayan. Hikûmeta Hîndistanê sûcdariyên Kanadayê bêhişana bi nav kir û kiryarekî tundûtûjiyê li Kanada red kir. Wezareta Karê Derve ya Hîndistanê jî ji bo welatiyên xwe yên ku diçine Kanadayê ji ber zêdebûna çalakiyên li dijî Hîndistanê û êrîşên nefret û sûcên siyasî yên li Kanadayê peyamekî hişyariyê da. Hardî Singh Nijjar di Hizêrana bihûrî de ji hêla du zilamên rûpoş ve li parka perestgehekê Sîx li British Columbia hate gulebarankirin û kuştin. Nijjar li cihê bûyerê jiyana xwe ji dest da. Nijjar ku li bakurê Hindistanê ji bo dewletekî serbixwe ya Sîx a bi navê Xalistan şer kir, sala 1997 an çû Kenedayê û di sala 2015 an de hat qebûlkirin. Nîjar ji hêla rayedarên Hîndistanê ve bi tohmeta terorîzmê û komploya kuştinê dihat xwestin. Nûçeyên me bi dawî bûn, her şad û bextewar bin.